Dem baş. Wateya peyama wî bi rastî 28 Sibatê da hevdîtina heyeta HDP û hikûmetê de daxuyaniyek ku derketibû holê ji wê daxuyaniyê de cudatir nîne. Di wê daxuyaniyê de bi tenê cudatiya wî ev e, daxuyaniyê de digot kî ez bang li PKK dikim bira kongrekî nû a bicivîne û bi biryarkî derheqê şerê çekdarî rabestina wê derheqê wê de biryarkî bigire. Îro Qalewkê got, got pêwîstî bi vêya heye. Yanî wek bangekî na, wek ku talîmatkî ji PKK re bêje, pêwîstî bi vê kongreyê, vê kongreyê bicivînin. Û tiştekî nêkay jî zelal bû. Di wê de tiştê ku ne zelal bû, ev kongreyê biryara çekberdanê bide ya jî biryara li hem Tirk li hember Tirkiyê dev ji tekoşîna şerê çekdarî berde. Ew ya ne zelal bû. Îro di peyama Öcalan veya zelal bû. Li hember Tirkiye dibe kî şerê çekdarî bi dawî bikin. Başa pêt وایە پەکەکە لەم قۆناغەدا چەک دادەنێت؟ Tiştekî balkêş di di peyama Öcalan min fam nekir kirin. Yanî pêt وایە پەکەکە چەک فڕێ دەدات و چەک دادەنێت؟ Kerem ki min fam nekir karin dubare bikin. مەبەستم لەوەیە لەم قۆناغەدا لەم مەرحەلەدا پەکەکە چەک فڕێ دەدات؟ Di vê merhaleyê de ne rast e jî, rastî jî ne. PKK jî nîşan da, bi rastî da jî got çaraliyê Kurdistanê da êrîş li ser axa Kurdistanê bin, divê da qala çekberdina Kurdan ya PKK jî hêzekî Kurdistanî ye, ji ber wê gava ku meriv qala wê bike, ya ne rast e. Ne dirust e ku meriv bêje kî PKK çek berde. Lê belê pêvajoyekî dimeşînin. Di vê pêvajoyê de naverokê de çi heye çi tune zelal nebûye. Lê got madem kî di vê pêvajoyê muzakere tê kirinê, ev ya jî di encama vê muzakerê de jî PKK gerekî şerê xwe çekdarî dev jê berde. Li hember Tirkiye dev jê berde. Îro peyama Öcalan de veya hebû. Öcalan tiştekî nekayî jî got. Tiştê balkêş di peyama wî de veya got. Got kî tekoşîna 40 saliye me domandiye encama xwe nîşan daye îro li vê derê. Lê belê Qonaxa ku em gihîştinekê, asta ku em gihîştinekê vê dirê, piştî vê ya êdî bi vî şeklî ev tekoşîn nameşe, xitimiyê. Qala xitmandinê kir. Vê tiştekî careke yekem gotin kî balkêş bû. Öcalan qala vê ya kir, got kî hatine em xitimîne, di pêwîstiya me bi biryarkî nû heye. Got em ji nû ve bi şeklekî nêka tekoşîna xwe bidomînin. Ew jî siyaseta demokratîk vê ya nîşan da. Başe pêt waye em peyamê Abdullah Öcalan پرۆسەی ئاشتی هەنگاوێکی تر دەباتە پێشەوە؟ Rastî prosesa aştiyê ya jî prosesa çareseriyê naverokê nehatiye tişekirin. 28 Sibatê da manga duyem da ew ya wê çaxêkî daxuyane godan Qala deh xala kirin. Nav van deh xala da binê wan tije bibe. Lê ji wî van xala gotinê muceret in. Yani meriv binê wî dane gire got tije nebese zelal nabe. Di dawiya vê pêvajoyê de ew ê Kurd bigihîjin astekî çawa, ew ê kîja encam bide, Kurdistan statûkê derkeve dernekeve vana tişt tiştekî ji vî alî de ne zelal e. Tenê vêya dibêje, tiştê ku dibêjin, dibêjin ki şerê çekdarî êdî li hember Tirkiyê min dev jê berdin, ji îro pê ve em ê têkoşîna xwe di qada siyasetê de, qada siyaseta demokratîk de bimeşînin. Ama bi şeklekî çawa? Bi şeklekî Tirkiyebûyînê. Yanî bi gelê nêka, bi Tirkiya re, çepê Tirkiya re, kesê nêka re bi wan re em ê têkoşînkî bimeşin. Bi hev re em ê têkoşînkî bimeşin. بەڵێ ئۆجەلان گوتی کە ئێمە گەشبینین، لە پەیامەکەیدا وتی زۆر گەشبینین بە پرۆسەی چارەسەری. چی لەسەر حکومەتی تورکیا پێویستە کە بینێ؟ ئەو هەنگاوانەی کە حکومەتی تورکیا پێویستە لە دوای پەیامەکەی ئۆجەلانەوە بیاننێت بۆ چارەسەری پرۆسەی بۆ پرۆسەی چارەسەری. ئانە vê Öcalan banga xwe kir, tenê bang na pêwîstiya xwe jî nîşan da, ji bo PKK pêwîstî jî nîşan da, got pêwîstekî hûn kongrekî bicivînin û li hember Tirkiyê çekê çekdarî rawestînin. Li hember vê jî hikûmet jî gerek gav bavêje. Gav ew çi bavêje hikûmet heta yan ka navêje. Ez bawerim di nêzîk de hikûmet van gava lez û bez navêje. Di qala qala komisyona lijneya wek ewkê çavder dikirin Serokkomar Erdoğan do rêwiyê Ukrayna bû berê rêwîtiya xwe daxuyanîkî da got ez lijneya ewkê avakirina lijneya. çavdar yanî komîteya çavdar ez rast nabînim, dirust nabînim got. Ez li hember wê me got. Hê ev komîte ava nebûbe, îtibara wê hat şikandinê bi rastî. Ev ya xweya dike ki hikûmet berê hilbijartinê gafekî erênî ya jî gafekî girîng navêje. بەڵێ بەڕێز ئەمین ئەکتار سەرۆکی پێشووی سەندیکای پارێزەرانی ئامەد لە شاری ئامەدی باکووری کوردستانەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمان ئەبووی زۆر سپاس.